Şeva we xweş be temaşevanên hêja. Di herêmên dagirkirî de kiryar li ser jinan ji aliyê dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê ve zêde dibe. Tevî ku zagonên taybet ji bo jinan di zagonên navnetewî de hene, lê di herêmên dagirkerî de ev zagon tê binpêkirin. Em vî mijarî bi mêvana xwe re gotûbêj bikin. Destpêkê em mêvana xwe bi naskirin bidin. Evîn Cima, Rêveberiya Komeleya Mafên Mirovan a Cizîrê, tu bi xêr hatiye. Dem baş, xêr hat. Em hêvî ne rewşa te baş be? Baş im. Birêz Evîn, di herêmên dagirkerî de gelek kiryarên xirab ji aliyê dewleta Tirk û çeteyên wê li ser gel tê meşandin û bi taybet jin tê hedef tê hedefgirtin di van kiryaran de. Revandin li wê de çêdibin, tecawizkirin, kuştin pir li wê li wan herêman. Herêmên em karin bêjin jiyan li wa herêman bê ewle ne û koçberkirin hene ta ku demografiya herêmên biguhere. Armancê dewleta Tirk û çeteyên wa ji va ji va kiryaran çi ne? Yanî em dikarin bibêjin ji destpêka dagirkirina dewleta Tirkî ji Bakurê Sûriyê re hedefa wan armanca wan ku gi mintîqê ji xelkê resen vala bikin. Destpêkê dema 2018 elan kir ji bo dagirkirina Efrînê got ez vî karî dikim ji bo kesê penaberê li cem xwe ez bînim li vir bicî bikim. Yanî ji destpêkê de got dixwaze mintîqê vala bike ji ehlê wê ji bo kesin di bîne têke dewsa wa de ew jî bi navê parastina sînorê xwe. Ji ber wê jî ji destpêka dagirkirinê de bi qewetek pir giran hat bi ser milet de. Miletê sivîl dîrekt hedef girt. Bi çi çekê giran şerê xwe dest pê kir, bi belafira, bi ofîsa, bi hemû heta bi çekê qedexekirî jî anî bi kar anîn. Dema gogi derbas derbasî mentiqê jî bûn dest bi talankirinê kirin, dest bi tirs kir dilê milet de. Yani dema tu tê cihekî tu dibêje el ewlehiyê digerim çima tu tirs dike dilê miletê sivîl de çima tu vê qês qewetê diriser tew got kesin sivîl bûn parastina xwe dikirin tu çekê giran jî destê wan de nebû. Yani ribê wê qewetê ne hewce bû ji bo şerikî bi wî rengî. Lê belî bû ji destpêkê de hedefa wî gogi tirseke dilê milet de ji bo gij mentiqê derkeve. Zaten ji bo armancê xwe jî bi cî bîne rasterast berê xwe da jinan. Ew binçav dikirin, tecawizî wan dikir, ew digirtin bi navê îbtîzazê heya ku ew dihatin berdan. Ji xwe zaten mil yanî miletek ev qêsî bi erda xwe girêdayî hege ne ji bo meselê parastina malbatê û jinan bi dest dev ji erda xwe bernade. Wek cihetekî hiqûqî belgekirinê dike kesê gogi ji wir derdiketin wek em dibêjin kesên qurbaniyê wî şerî ji ber em nikarin têkevin dîrekt wan menatiqa de piştî dagirkirinê de tenê îtîmada me ser şahidê gogi ji mentiqê derdiketin. Rewşek pir xerab di hundir de derbas dikirin bi taybet jin. Gelek jin piştî ji girtîgehê wa jî derdiketin jiyana xwe bi dawî dikirin an psîkolojiya wan pir xerab dibû. Kesê di hundir jî mabû didan diyarkirin ku gê hereket normal kes nikare bike ne karin karekî bi rengekî normal bikin ji ber tim û tim tên hedefgirtin ji bo ji mentiqê derkevin yanî wê aciziyê ji malbatekê çêkin an destdirêjayiya zarokên wan an jinên wan bikin ji bo ji malê xwe derkevin dest deynin ser wê malê û kesekî din malbatên komê çeteya an malbatên ji ê penaberê di hundirê Tirkiyê de yê Sûrî bînin li wir bicî bikin. Ji xwe malbata ku gi tehmûl dikir û dernediket rasterast ew qens dikirin an tuhmetik dikirin stê wan di hundirê zindana de di bin tezîbê de dikuştin. Yanî jiyanek pir zehmet li wir tê jiyankirin bi taybet ji Kurda re. Eynî tişt li hundirê Serêkaniyê û Girê Spî jî. Yanî Serêkaniyê tu dikarî bibêje kesê Kurd hejmarin pir kêm ser desta tên jimartin di mentiqê de mane. Li gor axir ehsaî digot 5 malbat di hundir de mane. Ew jî kesin bi emir mezin in. Ema welatiyê ê mentiqê piraniyê wa jî Kurd bûn tev derketin. Yanî him ji bo xwe biparêzin him ji bo malbatê xwe biparêzin. Êk vedgeriya jî ew binçav dikirin ya wê pere bidana an ew mecbûr dikirin tenazulê ser milkê xwe bikin yan bi perem pir besît û kêm an ji bo gi ji hepsê derkevin tenazul dikirin û derdiketin. Yanî hedefa wan ji destpêkê de mentiqe ji destê ehlê yê derxin têkin destê kesin malbatê komên çekdar gogi hatin mentiqe tev dagirker kirin. Yani armanca wan ji xwe dagirkirin e bêguman. Ji xwe di dema dawî de sê jinên mamoste hatin tecawizkirin li Cindrê bigorîn li Cerablosê ji aliyê Artêşa dewleta Tirk û çeteyên wêna jî di heman demê de ji xwe hemwelatiyek ji Efrînê li Cindrêsê ew jî gef xwar ku keçên wî bên tecawizkirin eger 3000 dolar nedin wan. Niha em dixwazin rewşa herêmên dagirkirî şirove bikin ka rewş îro li wê de çawa ye, çawa jiyan li wê de dibe. Yani haletê wilo bi sedan hatin belgekirin. Malbatê ku ditirsiya ji mentiqeyê derdiket ji xwe pere jî didan ne tenê milkê xwe dihiştin pere jî bi ser didan ji bo gi derkevin. Gelek ji wa jî ê dixwestin bimînin ji xwe rastî revandinê dihatin, rastî eşkencekirinê dihatin. Jinê wa ê temen biçûk zarok dihatin revandin an tecawizkirin an mecbûr bi navê zewacê didan van enasirê komê çekdar. Ji xwe gelek ji wa dihatin îstixlalkirin. Beriya demekê ew keçik emrê 13 salî bi darê zorê keçik bi navê zewacê bir. Piştî wê dat sê hevalê xwe û dûre avêtin ser malbatê du û wek wê bi dehan halet. Kes kesên ji wan yani dixwestin sînor derbas bikin û birevin belkî li dervî mentiqê ewlehîkê bînin. Ji xwe li ser sînor bi dehan jin hatin tecawizkirin yan bên tecawizkirin yan ji xwe dihatin kuştin. Haletê bi vî rengî wek me got gelek hatin belgekirin lê ji ber bi navê tirsa ji namûs ser namûsê û ser qiyemê eyb û arê gelek malbat bêdeng diman. Lê hin ji wa jî di yanî nema tehmûl dikirin digotin lê ew jî gelek halet wek dibêje tenê belgekirinek bi rengekî veşirtî. Ji ber ne bes dibe qurbanî lê tê nerîn wek kesekî gogi namûsa xwe winda kir. Ev jî tirsik ji malbata re çêdibe ji bo gê tiştê bi serê we dihatiye nebêjin. Mixabin ev jî dihêli heqê van kesa wenda bibe û ew çetana bi rengekî gogi hatine xwe biparêzin di mentiqê de tê diyarkirin. Lê mixabin rastiya wê ne ew e. Gelek saziyên civaka sivîl ê parastina jinê di destpêkê de muhawele kirin gogi di mentiqê de kar bikin. Lê li gor şehdebûna wan kesa ê gogê dev ji wî karî berdan dibin darê zorê de û li gor raporê belgekirina binpêkirinê mafê mirova ya Komîta a Netewên Yekbûyî da diyarkirin ku kesê ev kar dikir tev bi darê zorê bi tehdîdan ji mecalisê mehellî di mentiqê de ji kesên ku bi navê rûspiyê mentiqê olî de Tehdîd dida wan ji bo gi dev ji vî karî berdin. Ji xwe kesê ku didir diyarkirin ku vî karî dike tev mane zilam. Yanî zilamekî ew tehdayê dike van jina wê çawa parastina mafê wan bike. Yanî ew tenê rengekî ji bo bêjin vayê em jî tiştê tê gotin ne rast e em jî civaka xwe mafê jinê diparêzin lê tu bê heqîqetê û li gor şopandina kiryarê ku dibin ew bi navê olê jin li wir dorpêç kirine. Bi navê parastina namûsê, bi navê yanî wek bibêje jin gerek tena xwe dernekeve, gerek tev cilê wek mîna DAIŞ'ê cilê reş û veşirtî li xwe ke. Ji xwe çûna dibistana tenê ji bo fêr bibin hin yanî hin umûrên girêdayî şerîetê ne ema ji bo xwendekarê jin bibin zanist ew tiştekî bi wî rengî li cem wan tune ye. Ji xwe mesela ziman û guhertina minhaca û guhertina rengê xwendinê ew tiştekî pir bi rengekî xerab hatiye pêlîstin. Heta gelek dibistana de zarok fêr dikirin çawa sîlah îstemal bikin. Yanî bi rengekî ew zarok bala we dikişînin ser karên eskerî. Yanî di wir de wek rengek ji rengê tecnîdê ji van zaroka jî re ew jî pir di dibistanê wan de tên bikaranîn. Bêguman ji xwe ev jî qedexe ye di gorî zagonên navnetewî de jî yanî zarok di bin 18 de yanî evê temen biçûk nabe yanî bên tecnîdkirin. Niha di herêmên dagirkirî de rew jinên ku li wê de jiyan dikin bandora van kiryara li ser psîkolojiya we hem ser jiyana we tevahî çawa ye? Yanî tesîrek pir xirab li ser wan heye. Zaten kesê ku dûr dijî mane pir piranî jinê bi temenê bi emir mezin in. Kesên ê bi temenê biçûk jî hege mabin. Gelek ji wan zarokê xwe vedişêrin ji ber komên çekdar her û her çavê xwe berdidin wan yanî çavê xwe berdidin malê wan bi ji bo ku wan bitirsînin û bihêlin koçber bibin ew jî dawa wan qîza dikin. Ji xwe bi tîcareta bi navê jinan yanî jina bi kar tînin ew jî kî tir pir pêşketî ye û bi rengekî terxîs yanî bi rengekî murexes jî tê bikaranîn. Mixabin ew tişt gelekî li wê dekê pêşketî ye. Ji xwe berî çend rojekî jî me bernamek temaşe kir ser wî mijarî dihat nîqaşkirin. Gelekî jî hat şer bû yanî gelekî gotin ev tiştaya ne rast e lê pir şahid hene ku ev tişt rast e û li wir tê bikaranîn. Heta di gelek cara jî digot ev jin ji dervî mentiqê jî derdixistin û ew bikar tanîn. Ji ber zehmet e tu derbasî mentiqê bibe pir meselê tekîd û belgekirinê zehmet e. Lê şahidêk ji wir derdikevin tiştê ku bi war çêbûye didin diyarkirin lê ji tirsa re ew jî nikarin pir xwe bidin naskirin. Eşkere şehadê ku didin jî bi rengekî Gi jiyana wan biparêze yanî bi rengekî eşkere jî nikarin bikin. Zaten mentiqe jî ji ber me got van kesa qebûl nake tev got gi qurbanî ne yanî zor li wa bûye. Lê mixabin hîn jî ew tirs di dilê vî miletî de ye û ew jî ev tirsaya jî tê îstixlalkirin. Gelek kiryar dibin dibêjin nikarin biştexilin çi dixwazin ji xwe zaten dikin bi taybet heqê zarok û kesê jinê temenê biçûk de. Belê. Rêxistina Mafê Mirov a Efrîn a Sûriyê ji xwe di dema dawî de ev kiryarên ku li Efrîn dibin bi belge kir. Li gorî mafên mirova ji xwe zêdî 1000 jin hatin revandin, 99 jin hatin kuştin, neh ji wan 99 xwe întîhar kirin. 74 jin jî hatin tecawizkirin û destdirêjî li ser we hat meşandin. Bêguman ev kiryar li pêşiya çavê cîhanê tevahî û ev cîhan bi temametî yanî bêdeng e. Gelo çima ev bêdengî ji aliyê civaka navnetewî û çi erka wê ye ji bo parastina mafê jin? Bi dehan rapor bi vî rengî hatin diyarkirin. Ji xwe Komîta Belgekirina Binpêkirinê Mafê Mirovan ya Sûriyê giştî gelek hevdîtin di riya komelên mafê mirovan re bi van kesan re, van kesê qurbanî re an bi malbatê wan re dîrekt bi wan ketin têkiliyê de gelek delîl û şehadet dan hev. Ser wî esasî rapor dihatin derxistin ku gê gelek tedel jina dibi di van ciha de. Yanî tenê raporê wan dibêje gelek tedeyî û binpêkirin hene lê ji bo vêna çi biryar hatî stendin, çi wek dibêje çareserîk ji bo hedikî jêr deynin mixabin heya niha tiştekî wilo hişk nehatiye danîn. Tenê ji ber kîja şer hege dest pê bike gerek derûreta eskerî hebe ji bo ku wî şerî bike. Hege ew derûret hebe gerek mebdea însanî pir neyê binpêkirin. Lê ev şeraya bi navê parastina sînor û parastina dewleta sînorê dewleta Tirkî hat kirin lê binpêkirinê wan mebdeyê însanî pir hat binpêkirin. Ji ber rapor pir derketin di vî mijarî de, di şerê Serêkaniyê de, di şerê ku dixwest li mentiqê dest pê bike hinekî hat rawestandin. Yanî ew dema dirêj wek Efrînê nedan wan gi berdewam bike. Yanî tesîra van rapora hebû ji bo gi şer şerê ê mubaşer wek dibê hemleyê eskerî pir dirêj nekin an bên sekinandin heya demekê. Lê ew jî têrî nakin ji ber ev kesê ku gi bûn qurbanî mafê wan gerek wenda nebe. Kesê ku gi tecawiz ser wan kirin gerek pêşiya mehkemên navnetewî bên cezakirin. Dewleta Tirkî bi xwe wek dewletek dagirker Li gor zagonê navnetewî mirovahî gerek bi mesûliyatê xwe re bi çi tecawizê bûne ew li ser bisekine mehkeme bike. Lê tiştê ku dike kesên Sûrî, muwatinên Sûrî ê nêzîkî rêveberiya xweser bi navê tehdîda li ser emnê xwe wan dibe li cem xwe mehkeme dike bi hukmê muebed jî heta digiyê û di hundirê erda xwe de yanî Muwatinên Sûrî ne di bi hundirê erda Tirkî û li wir bi zagonê Tirkî wan mehkeme dike. Li ev jî tecawiz dike. Yanî ji bedêvla tu hedekî deynî ji tecawizata re tu kesin muwatinin sivîlin Sûrî ne tu dibi di hundirê erda xwe de bi mehkemê xwe tu wan ceza dike. Yanî mesela eksî ye. Ji bedêvla bi erkê xwe re bi ji bo parastina sivîla van sivîla mehkeme dike çima xwe îdare dikirin di mentiqa xwe de. Ev jî bi xwe sûcik e. Gelek kiryarên bi vî rengî dibûn bangê me ji Komelên Mafên Mirova yê Nevnetewî Meclisa Mafê Mirova Gogi va kiryara hedekî jêr deynin bi biryarna Gogi Tirkiye têke bin dextê di pêşiya mehkemên navnetewî ji ber bi mesûliyatê xwe li gor zagona navnetewî mirovahî wek dewletek dagirker mesûl li ser emnê mentiqê pê re nebû. Tenê bi navê parastina erda xwe tede li erdek din û welatiyê wê dikir. Wê demê bi we re alîkar bûn piştî we ev rapor yanî hildan çawa nabî yanî wek zagoneke bi vî rengî dewleta Tirk binpê dike. Çiqas bi we re alîkar bûn? Yanî ew şehadet û belge dikirin raporê xwe û hildidan. Lê biryarek li dijî van kiryara heya niha tiştekî bûy rengî nebûye. Lê tê karkirin ji bo ev wek dawiyê ferdî pêşiya mehkemê mafê mirova ser tê karkirin ji bo bê rakirin li rê û rêbazên qanûnî tê nîqaşkirin ka bi çi rengî ev dest pê bibe. Lê heya niha ti encamekî xurt hîn negirtiye. Niha li aliyê çeta jî yanî em karin bêjin di herêmê dagirkerê de jî ev binpêkirin tê kirin ji aliyê zagonan de yanî tevî ku zagonên taybet bi jinan hene di zagonên navnetewî de em bêjin di peymana Cinêfa çara di beşa duyemîn de Madeya 27an heye. Ew madde çi dibêje? Dibê divê jin li hemberî hemû destdirêjiya li ser namûsa wan û bi taybetî destavêtin û fihûşa bi darê zorê ji bo parastina yanî ji bo vê xalê gerek jin bê parastin kirin. Lê ev zagon di wê de jî pêk nayê. Niha kesên ku hûn jî wek mafê mirova ji aliyê qanûnî em bêjin, kesên ku binpêkirin dikin di va zagona de çi cezayê wayê? Wek navnetewî em heger em bêjin. Zaten mehkemeyên navnetewî uqubatê wan piranî wek dibêje iqtisadî ne. Me yanî gelek rapor hatin hildan ji bo van kesa têkin bin bar de. Me dî berî sê roja uqubatin hatin ser çend kesan ji van mesûlê çetan de. Uqubatin iqtisadî ne yanî perê wayî di benga de cemidandin, sefera wan mena kirin. Yanî tiştên bi vî rengî. Lê mixabin pir tesîrê li van kesa nake. Ji ber yanî di erda ser erdekê niparastîne ji dewletekî dîtir, dewleta Tirkî zaten wan diparêze û çi dema heye ji war teqdîm dike. Yanî ji war pir ne muhim e pir bi însaniyet xuya bin li pêşiya dewletên navnetewî ji ber ew tev ne di hesabê wa de ye. Tenê li roja xwe, li kêfa xwe û çi qeysî karibin seyterê bikin ser mentiqê û pera ser bistînin tenê li vê dinerin. Ji ber wê yanî qubatê ku gi ser wa ferd bûye wê pir tesîrê li wan neke. Tenê ku ev kesana rastî hege bixwazin hedekê ji war deynin, wan ser qaîmê terolê îdraj bikin, di wir de dikare hedekê ji war deyne. Ji ber wê şerê wa bê kirin wê yanî demê pêş de jî wê li ser lîsta hesabê jî bên dayîn. Encex bi wî rengî dikare bibêje rast e li ser meselê edaletê tê bikaranîn. Ema hin uqubetin iqtisadî wê pir yanî cê xwe negire li gorî kiryarê gogi dibin. Yanî li gor şehadeta jinekê tê bîra min digot 50 jin di zindanê ê çeta de dora 50 jinî di xurfakê de bûn. Her şev dora yekê bû dibirin tezîbê. Gelek kiryarê qirêj bi wa dikirin bi navê ew digot em ê we bibin fehs bikin an em ê tehqîqê bi wer bikin yanî gelek ji wa dibin wê tehqîqê jî di jiyana xwe ji dest didan. Yanî jiyanek pir zehmet psîkolojîk pir xerab heta gelek ji wa jî jiyana xwe bi destê xwe bi dawî kirin piştî ku ji wir derdiketin. An kesê ku gi di wir de wefat dikir di hundirê erda Zindanê de ew vedişartin. Gelek niha wendahî ne, ti kes nizane ka mesîrê wa jî çi ye. An di hundirê zindana de wendayî ne, an hatine kuştin dûr de hatine veşardin, an heta mutacere bi wa bûyî û derxistine dervî mentiqê. Gelek halet jî bi vî rengî hatine belgekirin lê Mixabin bi rengekî cedî heya niha li ser nehatî sekinandin bi taybet ji bo parastina jina û ji ber vê jî tecawizê wan li ser jina her û her zêde dibin. Ji ber hedik, tirsik nedîtine ku gi vî tiştî hesabî yî bikin. Mixabin gelek kes jî vê dagirkirinê vedişêrin bi rengekî wan bi rengê muherir Ji mentiqê re dibînin yanî we ji kê tehrîr kir ji ehlê wê? Mixabin ev tiştaya jî heya niha tê bikaranîn. Belê niha li Efrînê tevî ewqas dagirkerî û kiryarên xirab li wê li wê de tê kirin lê PDK û ENKS'ê jî di bin navê ku Kurd li wê de jiyan dikin û alîkariyê bidin Kurdan di riya hin saziyê xwe de mîna Rêxistina Xwîrxwaziya Berzanî gelek kiryarên xerab li wir dikin, em karin bêjin destek didin çetan, destek didin dagirkeriyê jî bêguman. Gerek jinên Başûrê Kurdistanê di derbarî vê helwestî de. Çawa bisekinin? Gorî nêrîna we. Niha meqteek tê bala me dema zilzalê di destpêka ev cemî derbasî Efrînê bû. Tê bîra min zilamekî tê pêşiya wan bi hêsra digirî û elema Kurdistanê destî wî de ye. Ji warê dibêje hûn di ku de bûn heya niha ev pênc salê me em di vî ezabî de ne. Yanî di di xuyanîkirin ku giş destpêka dakirkiriyê heya niha tiştekî baş nedîtine. Li Cemîya Berzanî Nerîn wek şexsekî wî wan ji vî ezabî xelas ke. Lê cemîk bi hejmarê çend kesa wê nikaribe wê rewşê ew hêsrê di çavê wî zilamî de ew zehmetiyê ku gi dikişînin wê nikaribe çareser bike. Yanî ew hesrê wî zilamî dide xuyanîkirin ew jiyana wan di wê mentiqê de çiqa zehmet e û çavê xwe digerînin li kesekî bes wan xelas bike wek kurd. Yanî taybet li ser kurda çiqêse zehmetî di wê mentiqê de hebe heye. Lê xweşkirina wê rewşê bi diyarkirina hin şexsiyatên kurdî qet tiştekî ne rast e. Bera bînin bîra xwe hêsrê wan kesan ku çawa dihatin pêşiya we digot hûn li ku ne hûn me xelas kin. Ew didi tenê didi diyarkirin bê çiqêse zehmetî jiyan kirine. Ji ber wê jî bi taybet li ser jinan erkek heye ku rastiya jiyana wan kesan bide xuyanîkirin. Hege zilamik Ew qeysa hêsir baran ji bo zehmetiyê gog dikişînin ha rewşa jina çawa ye? Em bi hêvî ne gog ew jî li kêleka va jina bisekinin, dengê xwe bilind bikin, rastiya jiyana di mentiqê de dibe binin xuyanîkirin. Yanî tenê xweşkirina bi gotin çend gotinê şexsikî û tenaqudatê gog Nav gotinî wî û hevalî yî di di nefsa mentiqê de dide diyarkirin çiqêse rewş zehmet e di wê mentiqê de. Bêdeng nemînin li pêşiya van kiryarê ku dixwaze mentiqe tev wenda bibe. Dibêje mentiqe ji kurda re xweş e. Ka kurdê ku di mentiqê de heya gijiyan ji wa re xweş be. Çima ew zilam dihatin bi hêsra pêşiya we digot ma hûn li ku man heya niha em di vî halî de. Tenê wê bi bîra xwe bînin, gerek bêdeng nemînin. Belê. Niha yekitiya jinan pir pêwîst e di civakê de. Em bînin ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê û ji bo ku piştgirtiya tevahî jinên di hem di herêmên dagirkerî de hem di tevahî jinên Bakur Rojhilatê Sûriyê ku ev kiryar bên qedexekirin û parastina jin bibin. Gerek çi dikeve ser milê sazî û rêxistinên jin di herêmê de yanî di Bakur Rojhilatê Sûriyê de? Çi qeysî bikaribin dengê wan jinê ku gi di hundirê zindana de ew jinê ku gi bi darê zorê hatin bikaranîn ew zarokê ku gi bi zor hatin tecawizkirin van kiryara li pêşiya dinyayê tevî fedih bikin. Hege karibin van jina bînin pêşiya raya giştî ew jî tiştê ku bi serê wa hatiye diyar bikin wê di wir de yeqînîk hebe. Çi qeysî tu dengê xwe bilind bike dinya wê li te guhdar bike. Ema tu çi qeysî bêdeng bimîne tu bibêje dinya gul û gulîstan e û Jiyan li vê dekê pir normal dimeşe û bera her kes vegere ser erda xwe. Kesê ku gi vegeriyane bera qewabînin bibêjin bê çi bi serê wa hat di wê vegerê de. Ev kar gerek hevbeş bibe ji bo dengê wan kesê di hundirû de ê ku gi nikarin dengê xwe derxînin gerek li dinyayê tevî bela bibe ji bo rastiya jiyana di wir de bibe dibe bê xuyanîkirin. Belê dawî de wek sazê wek komeleya mafên mirovan hûn çi yanî dawî çi dibêjin ji bo tevahî jinan? Bangê me ji bo komelên mafê mirova çalakvanê ê mafên mirova ku gi dextê li dewleta Tirkî bikin ku gi bihêlin derbasî van cihê dagirkirî bibin. Kiryarê ku gi li ser erdê dibin belge bikin bi rengekî ku gi ev kes parastî bin. Ji ber çi kesê muhawele kir derbasî mentiqê bibe. hat binçavkirin an bi tehdîda an bi rengê darê zorê nehiştin têkevin mentiqê de an ev kesê ku bûn qurbanî nêzîkî wan bibin. Yanî mentiqe bê vekirin ji van kesa re, ji van lîcanê tehqîqê re ji bo mafê va kesê wendayî wenda nebe, dengê wan, heqê wan wenda nebe. Tenê bi belgekirinek li ser erdê bi parastina Netewên Yekbûyî ancax ev karibin van kesê ge ev sûc kirine û bi mesûliyeta dewleta Tirkî li pêşiya mehkemeyên navnetewî bên diyarkirin û bên mehkemekirin, dext encex wî çaxî bibe ji bo bi dawiya dagirkirinê. Ji ber wek me got mebdaa însanî û zarûreta eskerî qet tewazin di nav wa tune ye ê ku esas ji bo wîna ev şeraya dewleta Tirkî dest pê kir. Belê, Evîn Cuma, Rêveberiya Komeleya Mafên Mirovan a Cezîrê, em kêfxweş bûn, em spasiya te dikin ku îro tu bû mêvana bernameya nêrîn. Gelek spas ji bo we jî. Spas xweş. Belê temaşevan hêja bi vî awayî em gihiştin dawiya xeleka xwe, şev baş.